Mihemed dema te xweş be quwet bi ji bo we. Yanî rastî Mihemed em dixwazin nas bikin. Te jî niha li cihê navenda wergirtina genim e. Em dixwazin nas bikin cotkar gelo razî ne ji vê sîstema nû, razî ne ji dora heyî ya goge êdî dikevêne. Her wiha kesên li wê dekê çi dibêjin yên berpirs li navendê bi xwe kerem bike weşan li bateyî. Belê Aras dem baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Wek ku tê zanîn niha em di dema çinîna mûsima genim de ne ku li Kobanê jî ev bû demeke dest bi çinîna genim hatiye kirin, berhevkirina berhemê genim. Ji xwe li kêlek wê jî ku wekû Rêveberiya Kobanê êdî dest bi wergirtina genim dike ji cotkarên ku niha berhemên xwe berhev dikin. Ji xwe em niha li navenda Rovî ne ku deboyê genim wekû pişme xuya dike. Niha dest bi wergirtina mûsima welatiyan dike, mûsima cotkaran dike. Ji xwe ku êdî ev bi awayekî sire tê wekû te jî behsa wê kir yanî sîstema wê tê kirin. Yanî ez dixwazim bêhtir derfetê bidim mîvanê xwe ku ew bêhtir ji me re şirove bike. Bi çi rengî genim werdigirin, sîstema wê bi çi rengî ye. Cotkarek dema bixwaze genimê xwe em bêjin ku derbasî deboyê bike çi pê gerek e. Ku niha li kêlek me rêveberiya navenda wergirtina genim yê Rovî ku niha mamoste Newaf Ebdurehman gel me amade ye. Dema te xweş be mamoste em spasiya we dikin. Niha cotkarek dema bixwaze genimê xwe derbasî debo bike Çi pê gerek e, çi em bêjin pelgê wê çi pê gerek e, divê çi bike ku kanibe genim derbasî vê depoya we bike? Ez berî giran spasiya Ronahî TV û xebatkarê wê dikim. Navê me Newaf Evdirehman Nûrî te gotî. Îsal alî îxtîlaf dibe ji nor ji berê. Berê me dor erretel dikir milet bes çinî dihat sef dikir me bi dorê dikirin hundir. Îsal menasa elektronî ye. Menasa elektronî çi ye? Bi cotkar nifûsê xwe bîne û şehadet menşe bîne. Yani şehadet menşe kemiyetek kanibe şehinkê bibîne. Em emailekî me dan ser eyin kirine her merkezekê. Emailekî jê re çêdikin. Ew emaila dûra kûdek jê re tê. Wî kûdî ku çi malûmat tên hene vê cotkar tijike avê dorê wî jê re were hededkirin. Dorê wî mesela kîjan royê bê bê were hededkirin wê di wê royê de ewa menase bê ji me re nêv dakevin ku nêv dadikevin wê mizara nêv xwe bînê cem me em ê jê re boş kin. Taban vê terîqê mesawê xwe jî hene û îcabiyatê xwe jî hene. Rast terîqokê esrê ye. Lakin hîsal zehmetiyên cem me bîetê me ne minasib e ji vî tiştî re. Bi îtîbar Sîrya têl cem me tune ye. Şebekeyê Sîrya têl zeîf e. Tune ye. Ew bilaxira tune ye yanî. Ku hê jî zeîf e yanî pir zeîf e. Yek ciyan heye û dûr e ew jî ne li ba me. Ji vî hawî muanatê cotkar re hene. Yanî cotkar germî xwe diçîne mumkin mehekî din dor jê re were. Ew 20 roj din jê re were. Li ber mal datîne heta li hêviya wî tiştî dorê xwe disekine. Di vir de va muanakî pirî mezin e. Cotkar hêneka heye neçinî ji herayê hene ew hene. Yanî muanakê rast pir mezin e. Bes esrî di mûsimê ku zeîf bê ne îsal ba. Lazim e mûsimekî zeîf be merava aliyatî lê tebax bikira. Wekî din jî hetanî me ji çarî mehê de dest pê kirî. Çarî mehê de em dikirine hetanî rê hîro me dorê 3300 ton kiriye. Tiştî em datînin yewmiyen 500 ton ji me re mesmûh e. Ku niha zêde mesmûh ba dîsa me meşakilên milet hel bikira. Yanî bi 1000 ton ba meselen yewmî bi şûnê 20 rand qediya 10 rand qediya. Na 500 ton e wê 500 tonî jî bîtir tu nikanî deynî. Hîn eqlê îhanî ku di wê dorê xwe de jî ne ku di dorê xwe de ne dorê wî dimire divê rûke din yek xwe din tescîl ke. Vaya jî manakî pirî mezin e muzarê me dieqide yanî. Ino wele eceb kînga ji min re were kînga ne di vî hawî de yanî. Belkî ez vê pirs kim yanî sebebê hane ku çima Royê tenê 500 ton yanî sebebê wê çi ne? Meselen ci tune ye yan jî ev genim pişa dibin cêkî dinê yanî sebebê wê çi ye? Çira hûn nikarin mesela zêdetirî 500 î deynin? Wana va qerar ji me re jor da daketî her merkezekê taqetê wê hatî. Niha merkezê me 500 e îr ê Sirînê 250 ton miçewel e. Û merkezê Çelebî ew jî 500 ton e. Yanî ji wana ji me re hedet kirî ino ji 500 ton bîtir wina daneyne. Tenas kir anî danîne. Sîetê someyê xwe 12500 ton e ê vir jî ê Sirînê jî 12500 ton e. Ê Çelebiyê efwan. Sirînê soma ne di xidmê de tune li erdê de tînin bes. Anî yanî. Heta niha dikarî dîsa bînî bîra me û temaşevanan yanî çiqas genim heta niha we girtiye li gorî nêrîna we yanî îsal hîndekî baran pir bû yanî her kes bê gerek îsal mûsim pir xweş be yanî li gorî hûn dibînin gorî milet genim tînê vê derê mûsime ji tû niye we heta niha çiqas genim girt? Me heta niha 3000 û dorê 300 ton girtiye. Teweqeyê me hetanî jor 60 hezar ton re lazim e vê îsal bate. Mûsim gî pir rind e yanî. Hîn em nizane netîceyê xwe çi ye nizane. Ê hatî cem me me 3300 ton heta rê hîro danî. Mamoste Nawaf gelek spas ji bo we ku ev agahî ji me û temaşevanan re parve kir. Keda we sax be, spas ji bo we. Te sax bî xelat. Belê Aras wek ku mîvanê me jî da diyarkirin te jî destpêkê de behsa wê yekê kir ku hinekî ji sîstema nû ya îsal ku zehmetiyekî ji bo cotkaran daye avakirin. Yanî heger em nirxandinekê ji bo sîstemê bikin yanî salên par cotkar genimê xwe dixistin barhilgiran dihatin bi rojan li pêşiya deriyê deboyê diman ku ew bi xwe jî mesrefekî zêde bû li ser cotkar ku rojane heqê wan barhilgiran didan. Lê îsal ku sîstemekî nû bi riya em bêjin şebekê hatiye çêkirin li ser telefona ku êdî herek dora li gorî sirayê wî derbas dibe. Lê pirsgirêk çi ye ku li Kobanî em bêjin şebekeya Syriatel tune ye. Yanî ev sîstem li gorî şebekeya telefonê ya Syriatel hatiye çêkirin. Lê li Kobanî bi xwe wekû bajar, wekû gundên derdorê Kobanî şebekeya Syriatel tune ye. Yanî tenê şebekeya Syriatel alî rojavayî bajarê Kobanê alî navçeya Qinê we devaran hînekî tê dîtin. Lê bi xwe wekû bajar, wekû gundewarên derdorê wê ev yek tune ye. Bi taybet gelek gundên Kobanê wek şebekeyên tirnê jî lê peyda nabe. Yanî ji ber behsa vê bikim yanî ev salên dirêj in ku li Kobanê şebekeyên telefonê yên Sûrî bi xwe Tune ne ku li ser arsêl tê şebekeyên înternetê tê karkirin, ew jî tenê di nav bajarê Kobanî de heye û hinek gundên nêzik yên derdora bajar heye. Lê dema em behsa gundên dûr bikin şebeke lê tune ye ku ev bi xwe zehmetiyek ji bo welatiyan daye avakirin. Heger şebeke heba ev rêbaz ji bo cotkaran wê baştir ba ku bihatana li pêş deriyê de bo bi rojan bisekiniyana û mesrefê barhilgiran Yê em bêjin nirxê sala par nirxê sekinandina her balhilgirekê di rojekê de 25 dolar be. Heger zêtirî sê çar roja bisekiniya êdî ev em bêjin karê ku wê cotkar ji mûsimê bikira wê li mesrefê balhilgiran wê biçiya. Lê ev sîstem em belkî dibêjin baş e lê ji bo cotkarên Kobanê bi taybet ne baş e ji ber ku peydakirina şebekeya telefonê tune ye li vê derê. Em spasiya te û mêvanê te dikin li ser parvekirina van agahiyên herî dawî ji deboyên rovî yên gundê gundewarê bajarê Kobanê gelekî spas ti bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.